جو بايدن د جوینekî li New Yorkê de Serokê Amerîkayê rexne kir li ser encama kuştina Qasım Silêmanî de. Serok Trump stratejî tune ye, wesa ji min re xuyaye. Wî plan ji bo dawî înanê tune ye û ev rastiya herî tehla. Biden di axaftinê xwe de helbesta Trump û dîplomasiya hikûmeta Obamayê da berhev û got divê ku Serok danastina Senatoya Amerîkî bike bo pêkanîna erka xwe. Divê tu bi Kongresê re karî bikî, cenabê Serokî. Divê tu pêgiriyê bi biryara desthilatên şerî bikî û tu nikarî şerî bi Îranê re bikî bêy rezamendiya Kongresê. Hevrekên Joe Biden bu hilbijartina serokatiyê jî rexne birin li ser Trump ku yek ji wan senator Bernie Sanders e. The role of the United States Divê Amerîka rolek hebit tevî astengan, bikarkirinê digel civaka nêfnetewî bû bi dawî înana hevrekî û şeran nebankirina şerî wekû Serok Trumpî. Kandîdekî din, Senator Amy Klobuchar jî betirsiyên xwe anî ziman. û ez pir xembarim ku vî serokî hêzek nepêkandî bikar aniye û biryarek daye ku ew ê bibe sedema azirandin û zêdebûna şer. Kandîdê Demokrat û şaredarê Berê Pete Buttigieg êrişa kuştina Silêmanî şîrove kir. Di brola serokatiyê rabe nayê wateya gotê hêza leşkerî derbasî her kêşeyekê bike. Wateya wê gotê her alavekî di dest de bi kar bîne bi awayekî baş jê diplomasî, aborî, civakî, zaneyarî û di dawiyê de eger pêwîst be leşkerî. Roja sêşemê li Qesra Spî de Serok Trump dîsa berawanî ji biryara xwe kir. Ji Qasım Silêmanî re digotin canavar û ev bi rastî jî canavar bû. Li êdî ew nemaye. Ew hate kuştin û mirina wî ji bo gelek welatan tiştekî baş e. Mesele İran di hilbijartina serokatî Amerîkî de cihekî mezin digire. Bi taybetî bu Partiya Demokrat ku meha bê yekem hilbijartina kandîdî dest pê dike.